Em dest bi pirtûkek nû dikin: Yaqûb Meşe, Eliyê Etmakî û Filîtê Qûto. Pirtûk wêneyê pirtûkê tiştekî wisa ye. De derbarê Yaqûb Meşe de debisem tiştekî bixwînin li pêşiya pirtûkê nivîsandiye. Yaqûb Meşe di sala 1971 de li gundê Qizilciyê ku li ser Ercîşa Wanê ye tê dinyayê. Dibistana seretayî li gund dixwîne, ji ber rewşa malbatê nikare xwendina xwe dewam bike. Ji bo ku debara malbata xwe bike, karên wekî berxvanî û şivaniyê dike, şûnde diçe xerîbiya karan dike. Li metropolên Tirkiyê karên avakariyê dike. Li Manîsayê bi cih dibe û li wir dizewice. Di sala 2019 de dest bi nivîsê dike. Romanê romanê wî bi şêweşêwê dengbêjî destanên dîrokî lê dike. Berhemên wî Gulîzar, Özger Özgürlük Azadî, Laşê Bêserî Roman. Ev hemî berhemên wî nin. Îro jî yanî berhemên wî çima Filîtê Qûto jî qey navî ye. Em ê niha dest bi xwendina vê bikin. Lê min fehm nekir. Ev qet ew tiştek nenavîse nenivîsandiye ez bawer dikim em ê hemî bixwînin. Erê em ê aniha dest pê bikin û berdewam bikin serê dawiyê jî me tiştekî wisa xwendibû berê Rûdaw li ser nûçeyê gotibû Filîtê Qûrto çima hatî kuştin. Em ê dest niha aniha pê bikin.